Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çi qayg û pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Duwazdehê meha Cemayîzil Axirê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî salatu ve selam Got şeşê meha Sibatê ya ji sala 2020 a roja Pêncşemê, roja êvara Înê li gundê Xelîla em vê bernameya ha em çê dikin li ser weşana zindî di rûpela Tora Rengîn de. Înşallah gelî temaşevana pirsê we hebin, em li benda pirsê we ne. Ku hûn pirsê xwe binivîsên ji me re, înşallah bi qasî ku Xwe Teala îmkan û derfet dane me, em ê înşallah pirsê we, sualê we em ê bersiv bidin, cewab bidin. Yê ku em gihan em ê bidin û ya ku em negihan jî înşallah piştre bi nivîskî em ê binivîsên ji we re. Gelî temaşevana hêvî û daxwaza me ji we ev a ku hûn vê weşana zindî hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Bi hevalê xwe re parve bikin. Bila hevalê we jî pê xeberdar bibin. Hevalê xwe dawetî vê weşanê bikin. Xweda xêra we qebûl bike. Em li benda pirsê we ne. Heta ku pirsê we hebin, heta ku werin ka me ji sûretê Ra'd ayeta 35 heta xilaseka sûret Em ê ka Rabbê Alemê di vir de çi ji me re dibêje em ê bixwînin heta pirsê we tê. Û Xwedê Teala xêra wî qebûl bike birayê Fexreddîn ê Dorikî Xwedê jê razî be xwediyê vê rêvebirê Tora Rengîn got ev îmkanat û derfet da me Xwedê xêra wî qebûl ke Xwedê jê razî be. Înşallah dibê sebebê ku hema yek ayeta Xuda jî, yek hedîs jî, yek meseleyeke dînî bigihê însanekî tenê jî dibê wê sebebê bi wasîta wî înşallah Xwe Teala xêra wî qebûl bike dibê Xudan xêr. Xwe Teala jê razî be. Bismillahirrahmanirrahim. Meselul cenneti leti wu'idel muttaqun. Mesela wê cenneta ku ji mutteqiyan re hatiye wadekirin û hatiye sozdan. Xwe Teala dibê min ji mutteqiyan re, van însanê teqwadar re ê ku teqwayiya min bikin, min ji wan re soza cennetekê daye. Min soz daye ez ê wan têxime cennetekê de. Kaydê ew cennet, mesela wê, mînaka wê, orneka wê, nimûneya wê çilo ye? Yanî ka hinekî behsa wê cenetê ji me re bike, Rabbê alemê wê ji me re hinekî behsa wê cenetê bike. Mesela wê cenetê, ew ceneta ku wu'idel mutteqûn ji însanê teqwadar re hatiye sozdan ku Xwedê Teala soza wê daye. Naxwe ne însanê mutteqî bê, Cenet jê re nîne, naçe cenetê. Mutteqî kî ne? Ewanê ku teqwayiya Xwedê dikin. Teqwa çi ya? Yanî îmanê bi Xuda tênin. Baweriya we bi Xuda û bi melaîketê Xwedê, bi kîtabê Xwedê, bi qanûna Xwedê, bi şerîeta Xwedê û bi pêxemberê Xwedê û baweriya we bi qiyametê û cenet û cehenimê heye. Tişta ku Xuda gotî bawer dikin û fermanê Xwedê, emrê Xwedê têne cih û heramiyê Xwedê xwe jê dûr dikin. A ji wan re tê gotin mutteqî. Ji xwe di ayeteke din de dibe Inne ekremakum indallahi etqakum Qencê we li ba Xwedê ew ê ku teqwadar be. Kî bêtir teqwayiyê ji Xwedê re bike, yanî kî bêtir emr û fermanê Xwedê, qanûn û quralê Xwedê, şerîeta Xwedê pêk bênê, ew qencê we ye. Haydî ji wan muteqiya re ew ceneta ku Xwedê soz daye, ceneteke çawa ye ku tecrî mîn tehtîhel enharu di binê wan baxça re, Di binê wan cenneta re, cennet mana baxça, bax û baxça. Di binê wan bax û baxça re çem diherikin. Baxçeyekî mo hebe û êdî di binê wî de jî, di nava wî de jî kehnî û çem biherikin, çiqa êdî xweş e. Ha êdî baxçeyê cennetê jî ha wilo çem di binê wan re diherikin. Ukuluha daîmun, xwarinê wê berdewamî ne. Û we zilluha û sihê darê wê jî a berdewamî ne. Yanî siha yanî ew darê di cenetê de jî wilo siheke wa heye ne weke siha ku li vê dinyayê roj. Didê tiştekî dî siha wî çêdibê. Îdî siha darê cenetê çilo ya ew bi şiklekî dinê em wê dilê nizanin. Xwarina wê jî berdewamî ya û siha wê jî. Mesela di dinyayê de xwarinê dinyayê ne berdewamî ne. Mesela niha dareke ta sêva heye, dareke ta pirteqana di hewşê de heye. Heta zemanê pirteqana wê girê û îdî bo havîn nagirê. Havînî mişmişê ta heyvekê de heyva wê dara mişmişa wê girê ha niha îdî dara mişmişê, dara erika, dara tomaniya mesela nîne hişk bûne. Yanî tu her tişt wilo. Her darê dinyayê, her fêkî û taamê dinyayê wextekî hene wextekî nînin. Lê îdî xwarinê cenetê berdewamî ne. Dewamî hene. Û siha wa jî berdewamî ne weke siha darê darê dinyayê. Niha wê sih bidiyê de tav wê bidiyê de siha wê çi. Piştî qedereke dî danê êvarkî goyî dî tav dawirî dî siha wê de nîne. Tilke uqbellezîne teqew Ha ev ceneta bi vî şekl û rengî ev aqûbeta wan kesê ku teqwayî kirina yanî ew kesê ku teqwayiya Xuda dikin aqûbeta wan a yanî dawî û netîca wan a a wê kevine cenetine wilo de got binê wan re çem diherikin û xwarina wê jî berdewamî ya û sihê darê wê jî berdewamî na. Ev aqûbeta wa ye. Ev weke xelata wa ye, netîca wa ye. Ka êdî gelo însanê kafir aqûbeta wa wê bibe çi? Got we uqbel kafirîne en-nar. Dawiya kafiran jî agirê cehnemê ye. Kafir kî nin? Kafir awanê ku înkara Rebbê alemê dikin. Yan înkara hebûna wî dikin, yan înkara qanûn û kîtabê wî dikin, yan înkara şerîeta wî, pêxemberê wî înkar dikin, yan melaîketê wî înkar dikin, yan roja qiyametê înkar dikin, dibê cennet nîne, cehennem nîne, yan jî helalekî Xwedê heram dikin, heramê Xwedê helal dikin. Evana ji wan tê gotin kafir. Yanî înkara Rebbil Alemîn dikin. Yanî welew hebûna Xwedê qebûl bike jî lê wexta ku helalê Xwedê heram bike, heramê Xwedê jî helal bike û emr û ferman û qanûn û nîzama Xwedê qebûl neke, pêxemberê Xweda qebûl neke, baweriya wî bi cenet û cehenemê nebe ji wan tê gotin kafir. Kafir. Ha êdî domahîka kafira. Aqûbeta kafiran jî en-nar û agirê cehenemê ya. Belê. Gelî temaşevana, gelî guhdarvanê şopînerê vê tora rengîn, hêviya me, daxwaza me ji ev e bi xêra xwe hûn ji vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin, bila xêra we bê, Xwedê ji we razî bê. Karê cana mesajî jî lê vê dê binivîsî bê bi tirkî bê bişîn. Ya stikê toran rengî ye. Baş e, Xwedê jê razî bê. Birayê Fexredîn tu li me temaşe dikî Xwedê xêra te qebûl bike Xwedê ji te razî bê. Tu bibê sebebê ku ev weşan çiqa bela bibê Xwedê xêra te qebûl bike. Na me çi ji destê te tê texsîn neke bike. Xwedê Teala xêra te qebûl bike. Menê. Û pirsê we hebin piştî ku dersa me xilas înşallah em ê pirsê xwe berdewam bikin. Wellezîne ateynahumul kîtabe awan kesê ku me kîtab daye wana. Yanî ku ewê ku Xwedê Teala kîtab daye wa ku kî nin? Ku Fileh û Yehûdî ne. Xwedê Teala ji Fileha re Încîl şiyandibû. Xwedê Teala ji Yehûdiya re jî Tewrat şiyandibû. Ha avanê Xwedî kîtab hatin hinek ba pêxember musliman bûn. Yanî hinek alimê Fileha û Yehûdiya hatine cem pêxember îman anîn, musliman bûn. Avana yefrehûne kêfxweş dibin bîma unzîle îleyka, ya Muhammed, bi vê Qur'ana ku ji te re hatiye şiyandin pê kêfxweş dibin. Erê. Lê belê we mînel ehzabî lê hinek ji van ehlulkîtaba henin men yunkîru ba'dahu hinek hene tijne vê Qur'anê înkar dikin, qebûl nakin. Erê. Vega Xwedê Teala di Tewratê de jî û di Încîlê de jî wesf û nîşanê Pêxemberê axirzeman Muhammed û Quranê wesf û nîşanê wa gotibû. Di Tewratê de jî Xwedê Teala behsa Muhammed kiriya û di Încîlê de jî Xwedê Teala behsa Muhammed kiriya. Hezretê Îsayê jî pêxemberê Xweda ji qewmê xwe re behsa pêxemberekî kiriye gotiye pey min re wê werê navê wî Ehmed e. Îmanê pê bênin. Deyîdî beriya zamanê pêxember hê nehatibû dinyayê, van alimê filaha û va alimê yehûdiya. Ji bo ku Tewrat û Încîla wan bi timametî nehatibû xirakirin, pê nenihîştibûn, ev wesf û nîşanê Muhammed hemû di kitaba xwe de didîtin, zanîbûn. Wextê ku bi çav Muhammed ketin, gel zehfa zanîbû, bawer dikirin ku ev ew Muhammed a. Lê belê hineka îman pê tanî, hineka îman pê nanî. Haydî vanê ku îman pê anîn, bi vê Qur'ana ku nazilî ser Muhammed dibê, bi wê Qur'anê jî kêfxweş dibûn. Lê hinek jê hebûn, înkar dikirin. Belê. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Innema umirtu, muheqeq emr û ferman li min hatiye kirin, yanî Xwe Teala emrê min kiriye, fermana min kiriye, en e'budallaha, ku ez îbadet ji Allah tenê re bikim û we la uşrîke bîhî, wa şirîka jê re çênekim. Îleyhî ed'û, Ez dawa we dikime bal Xuda ve, werin îbadet ji Allah tenê re bikin, dev ji îbadetê wan tiştê ku bav û kalê we jê re îbadet dikir, dev ji dînê bav û kalê xwe, qanûn û nîzam û sîstemê ku bav û kalê we derxistine dev ji wan berdin, ez wer dawa we dikime bal îbadetê Allah tenê ve. We îleyhî me'ab, û vegera min jî ji xwe bi bal wî ve ya. Erê. Naxwe emrê pêxember hatiye kirin bi çi, emrê me jî tê kirin bi wê. Yanî Xwe Teala ji pêxemberê xwe re çi gotibê ji me re jî wê dibêje. Ê ji pêxemberê xwe re çi emir kiriya? Got îbadet ji wî tenê re bike, ne ji kesî dî re. Mana îbadet çi ya? Ne ew e îlleh mo herê cemê serê xwe bitewênê dênê secdê. Îbadet ev e, emr û fermanê yekî tu bênê cih weke ku te jê re îbadet kiribê. Wexta ku mezinê te, serokê te, axayê te, begê te, patronê te bê kî dê bila bê, serok û mezinê te, axayê te, padîşahê te, siltanê te emr û fermanek li te kirin, ew emr û fermanê wî mezinî, wî serokî ziddî emrê fermanê Xwedê bê û tu rabê fermana wî ser fermana Xwedê re te bigirê, Tu fermana Xwedê nênê cih, tu bêje fermana wî mezinê xwe, patronê xwe, serokê xwe yên me cih, eva weke ku te ji wî re îbadet kir. Îbadet ev e yanî. Îbadet mana teslîmiyet, taet, îtaî. Divê ku emrê Xwedê ser emrê hemû kesî re be. Îbadet mana wê ev e. Ji wê pê van îbadet ji ti kesî re nekin. Naxwe ê gunahan ji xeyrî qanûna Îslamê, ji xeyrî şerîeta Îslamê hine qanûn û nîzamine din derdixin û berê însana jî didine va qanûn û nîzama û însanê ku qebûl bike weke ku ji wan re îbadet dike û weke ku wan kesa jî dawa Rabbîtiyê û îlahtiyê dikin. Lewra Xwedê Teala behsa alimê Yehûdiya û filaha dike dibê vana Dibê milet ew ji xwe re kirine Reb. Îttexezû ehbarhum we ruhbanhum erbaben min dûnîllahî. Dibê van fileh û yehûdiya keşayê xwe, pitrikê xwe, rahibê xwe, alimê xwe kirine Reb ji xwe re, ji xeyrî Allah. Îdî Edî kurê Hatem ew jî yekî fileh bû, hatibû ba pêxember got misilman bibê. Got ya Resûlê Xwedê got me ji wan re îbadet nekiriya. Got me ji keşayê xwe re, ji pitrikê xwe re got me îbadet nekiriya. Îdî pêxember ji wan re got, got ma vêga Van alimê we, rahibê we heramê Xwedê helal dikirin, ma we qebûl nedikir? Tişta ku Xwedê heram kiribû wan li we helal dikir, we qebûl nedikir? Got belê. Tişta ku êdî Xwedê helal kirî, alimê we ji we re heram dikir, we jî we qebûl dikir? Got erê. Got ev îbadet e. Naxwe wexta ku hinek qanûn û nîzamna anayasana çêkin, ew qanûn û nîzam ziddî qanûna Xwedê bin û em jî wan qebûl bikin weke ku em ji wan re em îbadet dikin. Em şirîkan jê re çê nekin. Şirîk çi ne ku ji xeyrî Allah tu qanûnê hineke din qebûl bike tu wa dikê şirîkê Xwedê Teala. Divê ku em şirîka ji kesî re çê nekin û em da û ya Muhammed ez dawa we dikim ya Pêxemberê aleyhî selatu weselam divê gelî însanan ez dawa we dikime bal wî va. Û ya Muhammed we kezalike enzelnahu dîsa eynî bi vî hawayî ev Quran me şiyandiye hukmen. Ev Quran kîtaba hukm e ya hakimiyetê ye. Yanî Xwe Teala vê Quranê ji bo çi şiyandiye? Deqene bibe hekem, bibe anayasa, bibe qanûn, bibe sîstem, anayasa yanî nava millet, însan yönetima xwe, îdara xwe bi çi bikin? Qanûn û nîzam ev e. Yanî Quran ne ku hatiye şiyandin hema ku mo li ser miriya herê nav tirba û li ser miriya bixwînî. Quran wezîfa wê ne ev e. Wezîfa Quranê hukmen. Deqene Quran bibê hukm, bibê hakim, bibê anayasa, bibê qanûn, bibê sîstem. Ê niha halê hazir me misliman a. Me dev ji qanûna Quranê, hakimtiya Quranê, hukmê Quranê me dev jê qera heye, me çûwa qanûnê Avrupayê. Tiştê ku Ewropa qanûnê ku ji xwe re derxistina weke layîqliqê komunîzmê, sosyalîzmê û ez ji te re bêjim vê Îstanbul Sözleşma, Sözleşma Îstanbolê û demokrasiyê qanûna çêdikin, me çima qanûnê Ewropayê hemû anîne nav xwe û em wan qanûna dikine anayasa û em yönetim û mehkeme û îdara em bi wê dikin. Mesela li gorî qanûna vêya dawiyê ku Îstanbul Sözleşmesî çêkirina, Li wexta ku pîrekek herê mehkemê ba qereqolê polîs bê wela zilamê min li min tê. Welew lê neda bêjî. Got bê zilamê min li min tê ti şahidê wê jî nebin. Pîrek viran jî bike ew Îstanbul Sözleşmeliyê heq dide pîrekê û wî zilamî ceza dike bê heta şeş heyva neçe mala xwe. Bila pîreka te di wir de bê di mala te de bê û tê perê wê jî xwarina wê jî meaşê wê jî tê bidiyê da û te here li derve raza. Wî ji malê derket. Ji wexta ku ev Îstanbul Sözleşme derketiye û qebûl kirina ev du milyon însan zêde ne ku zilam ji mala xwe hatine dûrxistin. Du milyon zêdetir, du milyon û nîv însan zilam zêdetir pîreka çiwe gilih kiriya û wa ji mala wa derxistina. Ku ew pîrek herê ji xeynî mêrê xwe zilamekî bênê mala xwe û pê re zinayê bike û herê gilih bike bê wela mêrê min bila ne wê malê min rehesiz dike wê qanûna Îstanbul Sözleşmeli ew qanûnê beşerî yê wî zilamî re bê heydê evden uzaklaş yê bê ji malê derbikeve û deqene pîreka te û ew zilam serbest ji xwe re li wê dirê zinaya xwe û fehşatiya xwe bikin. Ê ka li vê dirê hakimiyet şerîeta Xwedê ya ne hakimiyet qanûnê Ewropayê ne. Qanûnê jî ku Ewropayê kafira ji me re çêkiriya. Ev Quran divê ku di nav me de bibe hekem. Min û te em ketine zîqa hev de. Li ser daweke me meseleke me çêbû. Kî wê me jev safî bike? Ev Quran divê ku me jev safî bike. Ne qanûnê beşerî me me jev safî bikin. Qanûna Xwedê wê me jev safî bike. Ev Quran divê ku bibe anayasa. Ê me dev ji anayasa Quranê me qeraya, me çiwa qanûnê beşerî, layîqliq û komûnîzm û sosyalîzmê em digirin têne nava xwe. Ya Muhammed me vê Quranê şiyandiyê ji te re deqene bibe hukm û erebîyen me bi zimanê erebî ji te re şiyandiya. Erê. Deqene tu di nav însane de bi vê Quranê tu hukm bikî. Tu bê na wela ez bi Quranê hakimiyetê nakim, hakimiyeta Quranê ez qebûl nakim. Ê naxwazê çi bikim? Ya Muhammed, wele înî teba'te ehwaehum, heger tu li pey xwesteka dilê wan kafira herê, yanî tişta ku kafir dixwazin, tu bê ez ê li pey xwesteka wan çim. Yanî qanûn û nîzamê ku kafir derdixin û îdî tu bê ez ê weke wekim, ez ê qanûnê we qebûl kim. Ba'de ma ca'eke minel ilmî, piştî vê şerîeta ku ji te re hatî, piştî vî dînê tewhîdê ku ji te re hatî, tu herê bidê pey xwesteka dilê wan, hingî tu zanibe ya Muhammed, ma leke minallahî min welîyin wela waqin, ji te re ji xeynî Xuda dostekî te, alîkarvanekî te ku te ji ezabê Xwedê muhafaza bike û te xilas bike kes nîne. Yanî haşa Muhammed pêxemberê me ji xwe tiştekî wilo nake. Lê Xwe Teala jê re dibêje dibê ya Muhammed. Dibê heger tu dev ji hakimiyeta Quranê, şerîeta Quranê tu berdê û tu herê li pey xwesteka dilê kafira herê, tiştan ku kafir dixwazin tu qanûnê wan tu qebûl bikê, hingî tu zanibe ku tu alîkarvanek ji xeyrî Xwedê dostê te nîne. Yanî Xwedê hingî ji xwe nabê dostê te û kesî dî nikare dostaniyê ji te re bike û kesî dî nikare ji te re te muhafaza bike ji ezabê Xwedê Teala. Ê ha niha Xwedê Teala vê çima ji pêxember re dibêje? Yanî ji me re dibêje. Yanî gelê mislimanan wexta ku hûn dev ji hakimiyeta Quranê, dev ji şerîet û qanûn û anayasa Quranê hûn berdin, hûn bi em ê herin wela Ewropa vê qanûnê ji me dixwaze em ê vê qanûnê qebûl kin. Em ê herin layîqliqê bênin ji Fransayê, em ê herin Îsvîçre ceza hiqûqî em ê bênin, Alman tîcaret hiqûqî em ê bênin, nizanim çi ceza hiqûqî em ê bênin ji ba dewletê Ewropayê qanûnê wan me anî û dawiya dawiya bi şeş heft sal in çûne Îstanbul sozleşme anî. Sozleşma Îstanbulê hemû di eleyhê Îslamê de ye, tiştê ziddê Îslamê ne. Heramiyê Xwedê helal dike û helaliyê Xwedê heram dike. Mesela di wê Îstanbul Sözleşme de zilam û zilam karin bi hev re bizewicin. Pîrek û pîrek karin bi hev re zinayê bikin. Zilam û zilam bi hev re zinayê bikin. Gava wilo xwestin tu nikarî mudaxile bikî. Qanûna Ewropayê wilo xwestiye û hatine li Stenbolê îmze kirine. Pîrek karê bê wala ez ji vî zilamê xwe aciz im bila îşev newê malê ê ez ê wî kime derê min re hesiz dike û ez ê bakime yekî dî bila were li malê em ê bi hev re em ê zinayê bikin. Ev qanûna Îstanbul Sözleşme wî qebûl dike. Ava me çiwe çi kiriya? Ji bo yê xwesteka dilê Ewropayê me helaliyê Xwedê me heram kirine, heramiyê Xwedê me helal kirine. Li gorî Îslamê keçika 15 salî, 16 salî got kamil bûbê, balix bûbê bi kêrî dayikiyê werê karê bizewicê. Keçika 14 salî, 15 salî karê bizewicê. Gava îhtiyaca xwe min got bê ez ez dixwazim bizewicim û bi kêrî dayiktiyê werê, bi kêrî jinîtiyê werê û keyfa wê zewacê bixwaze keça 14 salî ka li gorî Îslamê em karin bizewicênin. Helal e. Lê ew qanûnê Ewropayê Îstanbul Sözleşme bê na wela keçika 15 salî, 16 salî, 17 salî tu nikarî bizewicê. Bê gere hîjdeyê xwe timam kiribê, 18 saliyê xwe timam kirê ji min tu bizewic. Ez keça xwe 17 salî bizewicênim li gorî qanûna Ewropayê, li gorî qanûna layîqliqê, li gorî qanûna demokrasiyê û li gorî Îstanbul Sözleşmesi sûc e, ceza ye. Ez ê wî min bikine hepsê de. Yê bê hê zarok e te çima keça xwe zewicand? Lê wextê ku ew keça min e 15 salî, 16 salî, 17 salî, 18 salî got herê zinayê bikê ne sûc e. Keça min e 14 salî, 15 salî her roj sevgilîkî bigirê û berdê. Duh sevgiliya ji xwe re çêkê, keça min e 15 salî got çê lîsayê. 16 salî, 17 salî her roj sevgilîkî biguherênê, her roj sevgilîkî xwe bibînê û bi hev re zinayê bikin ne sûc e, ew serbest e û wextê ku ez bi wê keça xwe de bixeyîdim, ez li erza wê bidim, ez şeqamekê li wê keça xwe bidim, got çi we zina kiriya, dîsa ew qanûna Ewropayê, ew Îstanbul Sözleşme wê min ceza bike. Yê bê te keça te çi we xwestiye zinayê bike, êdî nabê zina, dibê keça te bi sevgiliyê xwe re derket, ma çima tu keça xwe re hesiz dikî? Wê rojê li Stenbo li Bursayê li bajarekî zilamek tê mala xwe gobayê keça wî sevgiliyê xwe aniyê malê û zinayê bi hev re dikin. Evî bavê keçikê jî şeqamek li keçikê daye, şeqamekê li keça xwe didê û keç jî diçe gilhê bavê xwe. Diçe qereqolê gilhê bavê xwe dike, qanûna Ewropayê, qanûna beşerî wî bavî ceza dike. Dibê te çima li keça xwe daye? Bêjine ku ew keçik herê bê nîkah bi zilamekî re zinayê bike serbest e. Li gorî qanûnê beşerî. Lê li gorî şerîetê yasak e. Lê wextê ku eynî wê keçê ew keça ku sevgiliyê wê heye 15 16 salî 17 salî sevgiliyê wê heye. Ez wê keçê ez bizewicênim bi helaliya Xwedê bi izn û fermana Xwedê ez bizewicênim dîsa sûc e. Ew dê serbest e bila herê zinayê bike lê dibê gotin wê bizewicê nê sûc e. Ê deka êdî ev qanûnê hal û beşerî êdî çawa di nav misilmana de êdî çê dibin? Ava Ewropayê wilo xwest me jî ser xatirê Ewropayê me ew qanûn me qebûl kirin. Me îmza avêtî da. Serok û mezinê me ew qanûn qebûl kirin. Ê çilo bê çê bê? Îdî Xwe Teala dibê ya Muhammed eger got tu li pey xwesteka dilê wan herê, hingî tu zaniba got ti alîkarvanek û yekî got te muhafaza bike ji ezabê Xwedê kes nîne. Yanî manaya wê çi ye wê ezabê Xwedê bi ser we de werê di dinya û axiretê de. Ê ha niha dewletê mislimana ê got be misliman in qanûnê hemû jî qanûnê Ewropayê ne. Hemû layîqliq in. Hemû demokrasî ne, hemû komunîzm û sosyalîzm in. Îslam vê qebûl nake. Belê gelî temaşevanan, em ê dersa xwe ya Quranê li vê dê bidine sekinandin û pirsê we hebin, hûn dikarin pirsê xwe pirsê xwe binivîsênin înşallah em ê bersivê bidin. Dersa Quranê bila bes bê em ê berdewam bikin. Amin. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Belê. Pirsene. Sida hevalekî me gotiye ku yekî li ser yatax bê ma destilmêj bigire wacib a yan de nege. Abdest almak vacib midir? Yekî got ser çilê ser yatax bê? A yatax bir hasta. Ha. Ya ana însanekî goyî nexweş bê. Nikaribe destmêj bigire, av jê re zerar be, yan jî av nîne, yan av heye nikare li xwe bike, nikare pê destmêj bigire, yan dereke wî di alçiyê de ye, birîndar e, ev însan wê çawa bike? Wexta ku bi timametî nikaribe avê li xwe bike, ji xwe wê teyemum bigire. Teyemum çi ye? Wê milkê xwe hildê, heta vê derê milê xwe hildê. Û wê kulmek ax bila bênê bike firaxekê de yan ser cilikê û destê xwe na wê axê bidê. Bê ez bi niyet im teyemum bigirim. Wê bi rûyê xwe ve bênê û dîsa wê destê xwe na wê axê bidê û ha halo bi minê xwe ve. Ava teyemuma wî çêbû, destmêja wî çêbû wê herê mêja xwe bike. Wexta ku êdî ev derê din saxlem bin lê dereke tenê şikestiya, ev milê wî şikestiya yan piyê wî alçiyê de ya, dera saxlem wê adetî weke berê wê bişwê û devera golê pêçayê û birîndar a, bila destê xwe yî şilkê ser wê birînê re, ser wê alçiyê re bila destê xwe bibe û teyemumekê jî bila bigire û bila li mêjeyê xwe bike û payê ne hewceyê qeza jî bike. A, hewceyê qeza jî nake. Belê. Têdayeke dî jî gotiye piştî mêja înê ma mêja nîro farz a. Farz a an sunet a hukmê wê çi ya? Na, wexta ku li mêja înê di rikatê cum'a yanî ya înê, mêja înê hate kirin îdî hewceyê li mêja nîvro nake. Ma gom ho bikê niyetayê çi tê? Ha got tu bike jî adetî weke berê tê bia dikim çar rikat farzan mêja nîvro Allahu Ekber. Yanî ne hewcê tu bikê lê wextê ku tu bikê jî tê niyeta wê wilo ênê tê bê ez bi niyetim dikim çar rikat farzan mêja nîvro Allahu Ekber. Nê ma goştê berez min ho bifiroşê çawa seyda? Vega tiştekî ku xwarina wî îslamê heram kiribê, êdî xwarina wî jî heram a, firotina wî jî heram a, reklama wî jî heram a, xizmeta jê re tu çi xizmetê jê re bikê heram a. Yanî ez naxwim lê ez ê bifiroşim, dîsa heram a. Ez naxwim lê ez ê arî yekî bikim, Ez ê jê re serwîs bikim, di luquntê de ez ê ênme ber wî. Ez naxwim lê ez ê reklama wî bikim. Ez naxwim lê ez ê şivantî, ez ê herime di wê çiftilka wa de ez ê bişuxulim. Ferq nake. Tiştekî di îslamê de ku bû heram, ê ku pê re teniya wî hebê hemû pê gunehkar dibin. Erê. Ti dibê navê keça min Melîsa û dî xeswa min dibêjê dibê navê gawira ya. Ma tu ji wê re dibêjê çi? Vêga Melîs. Mana melîs çi ye melîs? Heger mana wê xweş bê kamê mana wê derxin melîs kelîmeke bi erebî ye kazê heger mana wê xweş bê zerara wê nîna lê ku mana wê nexweş bê bi kêr nayê. Heram a. Melîs mana şayîk, xweşik. Melîs, melîs. Yani mana xweşikatî ya, mana şayîkbûna. İnşallah tu maneke xirab tê de nîne. Belê. Sida gotiya roja înê xwendina mevlûdê û taziyelerde oxinan Fatiha. Derheqê wa de piçekî bêje Seyda. Vega ana xwendina Quranê ji ser miryara Xwe Teala xêra wê digihênê wa. Her çiqî hinek bêjin jî dibê wela xêra Quranê ji miryara naçê ne wilo ya. Xêra Quranê xwendina wê xêr a. Guhdarîkirina wê xêr a. Mana wê mo zanibê xêr a. Tu pê emel bikî ji xwe êdî ferz a. Emelkirina Quranê ferz a. Lê xwendina wê û hesandina lê evane sunet in xêr in. Piştî ku te ev xêr te hasil kir tu bê ya Rebî xêra wê hediyê rihê filan kes dikim Xwe Teala wê xêrê gihênî de. Lê ma çixare heram e seyda heram e. Belê çixare heram e. Ji bo yî çi? Lewra di Îslamê de Tişta ku zerarê bidê mal, malê mirov îsraf bike heram e. Tişta ku zerarê bidê bedenê heram e. Tişta ku zerarê bidê aqil heram e. Ê ev çixara zerarê dê bedena însanî. Zerarê didê mal, ava tu perê xwe tu dişewitênî. Ne îhtiyaciyeka bedenê ye. Yanî çixare weke xwarinê, weke avê, weke cila, weke firaxê malê, weke fêkî, weke dendika, weke sêv û pirteqana yanî ne tiştekî îhtiyaciyeke bedenê ye. Ji zerarê pê ve tiştekî nadê bedenê. Ê Xwe Teala gotiye wela tulqû bieydikum mine tehlûketî. Tişta ku zerarê bidê nefsa heram e. Belê. Piçekî derheqê zekatê de biştan. Belê. Vêga zekat ew jî ferzek ji ferza Îslamê ye. Zekat heger zekata pera bê a zêr û zîva bê got sal sere qulibî ew ji çilî yek wê werê dan. Yanî perê te heftê gram zêr perê te bi qasî heftê gram zêrê te hebe yan heftê gram zêrê te li malê salek sere bûrî salek sere derbas bû tê ji 40 milyonî milyonekê bidê. Yanî serê milyarekê 25 milyon dikê. Ji milyarekê 25 milyon. Ji deh milyara 250 milyon dikê. Ji sed milyarî du milyar û nîv dikê. A wilo tê zekatê bidê. Zekata dikanê jî eynî wilo. Dikana te tîcareta te hebê. Te dikanê îro vekir. Saleke dî vî çaxî tê tiştê dikanê de tê hesêb bikê. Ew jî eynî wilo tê ji çilî yek tê bidê. Îdî tu dixwazî wî malê di dikanê de bide zekat û tu dixwazî ji dêla wa pera bide. Îdî tu çilo bidê bide. Çê dibê. Û zekat li heşt sinifê însana diçê. Li feqîra diçê, li miskîna diçê, li deyndara diçê, di ê xizmeta Xwedê de diçê, yanî di xizmeta îlahî de, di riya Îslamê de û li kê diçê ê rêwengî bê, ê ku di riya de mabê û ewan memûrê ku zikatê kom dikin, wextê ku dewleta Îslamê hebê û memûrê ku zekatê kom dikin, zekat li wa jî diçê. Belê. Xasî ne. Pirs neman. Nasî ne. Tu serî ve pê ve hatî. Ewliyekî gotibû ez li Qoniya ma ez îşa yanî ez îş dikim. Belê. Gotibû ez keta xwe car car yanî hemû tevde nadim. Ma çawa ez sêdim. Deynê maye ez car car. He. Serê wê de îlkû ez kirim. Wala vêga go zekat li mo farz bû. Niha min hesêb kir. Milyarek zekata min dikevê. Dibê ku ez vê milyarê ez zû derxim. Wextê ku ez ez ê her roj sedekî ez ê bidim. Her roj piço piço ez ê bidim. Heram e bi kêr nayê. Ew milyarek zekat di dikana min min hesêb kir milyarek zekat lê dikevê. Perê min min hesêb kir zeyrê min ku ev saleke li cem min e min hesêb kir milyarek zekat lê dikevê. Wê milyarê dibê ku tu bi dest xwe de tu ji nava wî pereyî derxî tu bigî de. Tu heqê feqîra ye. Her saet û deqa ku li cem te bimêne tu pê gunehkar dibî. Dibê ku tu zû bidê. Ez piço piço bidim çênabê. Piştî ku ew ê ji xwe wextê ku pere li ba te hebin zekat lê bikeve mana pere li ba te hene. Zekatê derxî. Tu wilo li hêviya bêhna fereh tu namênî. Kêr nayê. Pêxember aleyhîsselatu weselam. Li camiyê li pêşiya eshabiya nimêj dike. Piştî ku selam da nimêja xwe xilas kir hema bi şûn xwe ve zîvirî û bi bazdan bi bazdan çû mala pîreke xwe. Wilo xwe ser milê cemaetê re qevast qevast wilo bi bazdan çû. Çû odeka pîreka xwe, eshabî jî wilo tirsan ya got çi bû? Pêxember hema wilo bi lez baz da û çû jina me rabû wilo qevzê xwe ser milê me re avêt û ser serê me re û baz da çû. Pêxember aleyhissalatu vesselam vegera hate nava dît got wilo eshabî mane ecêmayî. Got xêr a? Got wela ya Resûla tu jina me wilo tu bi lezê tu baz dayî got em tirsan me got ka bê çi qewimî? Got wela got hinek perê zikatê min ji bîr kiribûn li malê. Perê zikatê, hineka perê zikatê danîbûne cem min gotibû bela bike. Perê zikatê li cem min mabûn min ji bîr kiribû hate bîra min çênedibû ku elba xwe îşev bihêlim. Min got zû min ji pîreka xwe ware got min got wî wê zikatê bela bikin bidine feqîra. Vêga zekat li pêxemberê me nediçû pêxember aleyhissalatu vesselam zekat jê re heram bû û li seyîda jî li zuriyeta pêxember jî zekat Heram e ji wa re. Zekat wa naçê. Li belê niha vî zemanî ji bo ku dewleta Îslamê nîne ku meaşê seyîda ji malê dewletê xezîna dewletê bidin. Êdî niha zekat li seyîda diçê. Belê. Seyda dibê heçika Îrane dibê hemî şîî ne. Dibê yanî exlebê wa şîî ya dibê sunnî ya qebûl nakin. Bê mana xwe ji misilmantiyê derdikevin. Vêga dizanê ana dewleta Îranê ne dewleteke şerîetê ye. Erê navê wê dibe Îslam lê virra. Dewleta Îranê Şîî ne. Êdî xwezî Şîîyê Elewîyê baş bana. Evana qismekî Şîîya heya temam baş in. Mana Şîî çi ne Elewî yanî ew ê got em hej Hezretî Elî dikin. Yanî Hezretî Elî ew jî eshabiyekî pêxemberê me ya. Ew jî sehabiyê Pêxemberê me ye û xelîfê Pêxemberê me ye aleyhissalatu vesselam û zavayê wî ye jî. Misliman mecbûr in hemû hej hemû eshabiya bikin. Em misliman hej hemû hevalê Pêxember divê wan bikin. Êdî evan şîiya hema Elî tenê biyam hej Hezretî Elî dikin. Ê em misliman hemû mecbûr in hej Hezretî Elî bikin. Êdî van şîiya mesela xebera bi Ebû Bekir dikin, bi Umer dikin, bi diya me Aîşe dikin. Ya vanê wilo wextê ku xebera babikin lanetê li wa bên avayî cid bine kafir. Neyartiyê. Halo dibe ku em neyartiyê di nav me de, dibe ku ne em neyartiyê bar bikin ne ew mere bikin, lê wextê ku eşkere eşkere ziman dirêjayî ashabiyekî bikin, êdî hingî dibe ku em wê qebûl nekin. Size dibe türbelere adak atıyorlar, göçek adı altında bunu de değinirsen Hüseyin'e. Bi kêr nayê. Dibe ka em ê çine nav ziyaretekê cem meşayixekî, em ê heywanekê, qurbanekê bibin em ê gure em ê bigurênin. Ka deqene zaroka me çê bibe, zarokê wan în em ê qurbanekê bine nav wê ziyaretê. Mesela Xelîla de em ê bine nav Şêx Mominê. Yan em ê bine Pîrê Mirada. Kêr nayê, heram a. Ew miriyê wê derê nekarê feydekê xwe bike, nekarê feydekê li me bike. Dîrek min we tişta ji Xwedê bixwaze. Zarokê te nînin ji Xwedê bixwaze. Nexweşiyê te heye, şîfayê ji Xwedê bixwaze. Yanî neçe nav mezela heywan meywana ser navê wa dibê ku hûn negurênê. Heywana Xwedê wê ser navê Xwedê were gurandin û xwelas. Ser navê ti kesî dî nayê gurandin. Tu li ser navê pêxember jî bigurênê guneh e. Erê. Zêde dibê derheqê faîzê de ma helal an heram e? Venga faîz heram e. Faîz çi ya? Tu pereyekî bidê hinekan bi deyn û êdî zêdebûnê tu jê bixwazî. Ez ê sed milyonî dime te bi deyn, heta heyvekê tê 150 jî bidê min. Eva ew pêncihê zêde ku tu jê distênî faîza heram a, guneh a. Êdî navê wê kine qirêdî. Êdî niha bê em ê ji banqeyê navê em ê faîzê kişên, em ê qirêdiyê kişên. Navê faîzê kine qirêdî. Weke tê niha navê zinayê jî kine eşq. Navê zinayê kine sevgilî. Meze kurik û keçik bi hev re hevaltiyê dikin bê ev sevgiliya min a. Dibê em sevgiliyê hev in. Yaw bê nîkah, bê helalî bi hev re zinayê dikin. Navê wê zinayê, navê em zinayê dikin. Dibê em sevgiliyê hev in. Dibê ew sevgiliya min a. Dibê eşq in, dibê em aşiqê hev in. Ew ne eşq a. A heramî nebû. Navê zinayê kine sevgilî, kine eşq. Navê faîzê kine qirêdî. Ke nayê heram a. Îdî ê go wê faîzê didê, ê go distênê, ê go dixwê, ê go dinivîsênê, ê go dibê şahid. Ev banqa memûrê wê, ê go ser bilgisayarê ne dinivîsênin, midûrê wê banqê, guvenlikçiyê ber wê banqê, ew çaycî û xizmetçiyê go ji wan re xizmetê dike, ew merengoz û hostayê go masa, Masa wa li banqayê ew masa û dolabê wa çêkirina, ew hostayê ku qilîmaya li hundir wê banqayê qilîma girê daya, hema ê ku xizmeta wî ji wê banqayê re hebe, wê banqa faîzê û ew ê ku ruxseta bi wê banqayê dayî, Ez ê banqa heta ku ez banqekê vekim divê ku dewlet ruxsetê bide min. Ha ew zilamê dewletê ku ruxsetê dane ji banqayê re wî cihê faîzê ew hemû şirîkê vî gunihî ne. Ê ku faîzê bide û bistêne û îş û karê wî tê de hebe di wê çerxa faîzê bigirêne hemû weke ku bi Xuda û pêxember re herbê dikin. Gunehekî zaf mezin e. Ji xwe yê ku helal bike dibe kafir. Ha. Sida dibê em li ser masekê nûriştibûn, îçkî li cem me nîne lê belê yek hat îçkî desteyî de li cem me nûriştî de ma em jî pê gunehkar dibin. Ha ha ha. Wexta ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê wexta ku yekî ji we tiştekî guneh dît, heramiyek dît, eva mêr vê de rûniştîne yek hat Eraqe destê wî de û hate cem me rûnişt. Ava me ça pê ket, divê ku em çi bikin? Em ewil bi destê xwe mudaxele bikin. Em nehêlin ku wê Eraqê vexwê. Heke qeweta me pê nekeve, em nikaribin bi destê xwe wê Eraqê jê bistênin. Em êngî bi zimanê xwe divê ku em jê re bêjin. Em ê bi zimanê xwe şîret û nesîheta lê bikin, em ê bê heram e, guneh e, vê Eraqê nevexwe, bi kêr nayê. Êdî bi qasî zanebûna xwe şîretina lê ke. Wexta ku tu bi wê jî nikaribê, bi qelbê xwe dibê ku tu jê aciz bî. Ya wî ji cem xwe bike der yan tu ji cem rava. Ji pêr te ve ew guneh were kirin û tu jî jê re bihesênî, tu şirîkê wî gunehî. Seyda dibê hûn di xewna xwe de Hazretî Yaqûb bibînê ma manayê çi ye Seyda? Wala bi rastî Mana xewna ez nizanim. Lê înşallah wê xêr bê. Dîtina pêxemberekî Xuda, dîtina qencekî Xuda, înşallah elemetê xêrê ya. Hey xêr a. Lê êdî mana wê çi ya bi rastî ez nizanim. Divê ku min hûn kitabê xewna mêzênê ê muteber. Kitabê muteber mêzênê. Zêde dibê ma zaroka ma ku zewicî bê zekat lê çi? Vêga zekat li zarwê min hov naçe. Zarwa ma zekat lê naçe. Wexta ku bi navê feqîriyê bê tu bê ez ê zikatê bidimê de bi kêr nayê. Ji xwe wextê ku feqîr bê xweyîkirina wî stû te de dibe ku tu wî xwedî bikî. Zekat lê naçê. Lê belê tu karê. Bi navê feqîriyê na lê bi navê ku bê wela î diriya Xwedê de ya. Yanî di xizmeta Îslamê de fî sebîlillah. Mesela ew kurê ta feqehtiyê dike. Ew kurê ta î bi ilm ve mijûl e, ava di di riya Xwedê de xizmetekê dike, tu bi wê hawayî, tu bi wê qenalê dikarê bidê de lê wekî dî tu nikarê bidê de. Belê. Yanî ji bo cih jî bê seyda. A ji bo cih jî bê. Yanî di di mezhebina de fitwa dana di mezhebina de gotiye çê dibê lê belê ya xorta we got çê nebê. Ti di hevalekî me gotiye madem kî benqê dê got şixulê û hata got yanî digihiyê de dibê madem kî haram a dibê hûn jî meaşê xwe jê distên dibê nexwe hûn jî dibin ortaqî seyda. Vêga mesela meaş meaşê min ho ne ji banqeyê jî werê dixwaze bila ji banqeyê werê dixwaze ne ji banqeyê werê. Ew meaşê ku ji dewletê layîqliqê tên standin min ho bibê memûrê dewleteke layîqliqê, dewleteke xeyrî îslamî bê û min ho ji wê sîstema layîqliqê û xeyrê îslamî re min ho xizmetê bike ji min ho pê gunehkar dibe. Yanî ji dixwaze ji banqeyê bê dixwaze ne ji banqeyê bê. An ji xeynî wê eva ku ji banqeyê distênê ê ma ne bi riza xwe wî meaşî wê dê. Ew şirket Ew dewlet dibê ez ê tu memûrê min î ez ê meaşê te li vê banqeyê razim jî ez dest nadime te. Dibê ez ê li banqeyê razênim herê ji banqeyê bizim ne destê wî de ye. Wexta ku wî de hate razandin dibê ku herê bi dest xwe re jê bikişênê. Çiqa roja ku li wir bihêlê di destê wa de dimênê pê fayîzê dikin ava tu jî şirîkê wî gunî. Şikra te re dibêjî Seyda. Şikra te re dibêjî Seyda. Belê. Erê çi memûr bê ferq nake, çi mala bin, çi kî memûrê dewletê bê, ku dewlet xeyrî îslamî bê meaşê wana wexta ku bi vê memûrtiyê xizmet ji wê sîstema xeyrî îslamî de tê kirin pê gunekar dibin meaşê wana heram e. Kî bê bila bibe ferq nake. Lê seyda destê pera nadine Lê belê meaşê min nîne ez meaş nastênim elhemdulillah. Erê. Ana qedrolî me. Dibê seyda dibê bi destê xwe pera nadine miho mana xwe bila zarokê me ji nêza bine seyda. Ê tamam here perê xwe ji wê dê bistêne. Lê piştî ku razandin êdî neçe bi dest xwe re ji wa bistêne ji banqeyê re perê xwe nehêle. Watê ku tu ji banqeyê re bihêlê tu bê bila deh roja li wir bimêne ê deh roja de banqe ji xwe re dişixulêne di fayîzê de di şirîkê wî gunî. Perê xwe zû ji wa bistêne. Seyda bi yek di otelê de bişixulê li wê otelê zîna jî çêdibe û tişta dî jî çêdibe dibê nexwe em jî dibine guhênkarek. Belê. Ew otela ku heramî, zina, çîplakbûn, rûtbûn, dansoz, gazîno û dîsko tiştê heramî û îçkî û qumar tê de tê lîstandin, wexta ku em jî di wê otelê de bişixulin, êdî em çi îş û karî di wê otelê de bikin, tu dixwazê baxçevan ba. Yanî li ber baxçe û avdaniya darik û marika jî tu bikê, tu pê gunekar dibî. Tu dixwazê di yemexanê de firaxa bişo. Tu dixwazê wiha da paspas bika. Tu dixwazê hema şofêrê wê ba. Yanî hema tu di wê luquntê, tu di wê otelê de tu bişixulê tu jî şirîkê wî gunî. Dera ku bêemriya Xwedê lê tê kirin wextê ku tu li wê dê bisekinê, tu jî şirîkê wî gunî. Em ê weke mînakekê bidin. Weke niha tedî Dewlet dibêje ev cimeta hinê dewlet dibêje ev cimeta hinê teror e. Dibê ev örgûta hinê teror e. Ê tu jî herê li cem wana tu bişuxilê, tu xizmetekê ji wan re bikê, dewlet te jî nayê qirka te nagirê. Belê dibê dibê ew der di elehiyê min de ye. Dibê ew der neyarê min e û di elehiyê min de dişuxilê tu jî çiwe li wê derê tu çaycîtiyê ji wan re bikê yan tu şofêriyê ji wan re bikê ya tu xizmetekê bikê tê dewlet tê te jî sûcdar dike ne wilo. Ê naxwe li ba Xwedê jî wilo ye. Ew otêl bi zinayê ve, bi îçkiya xwe ve, bi qumara xwe ve, bi tazîbûn û rûtbûna xwe ve, bi wê çîplaxliqa xwe bi hemû tiştê ku Xwedê heram kiriye li wê de dileyîzênê. Ê tu jî herê li wê dirê bixebitê ava tu şirîkê way kêr nayê. Seyda dibê dibê Seyda ma tevhîd nasil bî cemaet. Tewhîd cemaeteke çawa ye? Belê. Tewhîd mana yekîtî. Yekîtiya Allah. Baweriya bi yekîtiya Allah. Tewhîd ev e. Çawa em bawer bikin bi yekîtiya Allah? Yanî em bawer bikin ku Allah yekî bi tenê ye. Em bawer bikin ku Allah îlahekî bi tenê ye. Yanî ji Allah pê ve ti îlahê din nînin. Em bawer bikin ku ji Allah pê ve Rabbekî dî nîne. Mana îlah dibêjin bê la îlahe îllallah ji Allah pê ve îlah nînin. Mana ji Allah pê ve îlah nînin yanî ji Allah pê ve yekî ku qanûna li ser me deynê, yekî ku emr û fermana li me bike, yekî ku tişna li me serbest bike û tişna li me yasax bike kes nîne îllallah ji Allah pê ve. Rebbê kaînatê Allah bi tenê ye. Yanî yonetîciyê erd û asîmana. Ê ku kaînatê erd û asîmana îdare û sewq dike yekî bi tenê ye. Xaliqê erd û asîmana yekî bi tenê ye. Vêga kafir baweriya wan bi Allah heye. Hebûna Allah qebûl dikin. Lê ev bawerî bi tenê wan nake misliman û bawermend. Dîsa dibine kafir. Çima? Tamam kafir bawer dikin ku ew Xwedê erd û asîman çêkiriye, Xwedê baranê dibarênê, Xwedê dike şev û roj. Lê belê baweriya wan a bi îlehtiyê nîne, îleh. Nabe la îlahe îllallah. Ji xeynî Allah îleh ne sixte qebûl dikin. Yanî ji xeynî qanûnê Allah, qanûnê beşerî qebûl dikin. Ev nayê gotin tewhîd. Tewhîd yekîtiya Allah di îbadetkirinê de, di qanûnçêkirinê de û di yonetma erd û asîmana de, di Rabbîtiyê de. Belê. Seydet bey 65 maaşı haramdır şikrayê emekliyar bî. Maaşê ixtiyara na ne haram a. Ji xwe heqê wa ye û tor zêdetir jî heqê wa dike, tor bi kêmayî jî heqê wa didine wa. Na maaşê ixtiyara yê emekliya ne haram a. Yani ew jî ji dewletê tê. Ew jî ji dewletê tê seyda. Ji ber me ma me ne got ji bo ku ji dewletê tê heram a. Ê ku xizmetekê ji dewleta xeyrî îslamî re bikê û êdî dewlet bê ez ê meaş dime te ew heram a. Heta tu wê xizmetê ji wê layiqliqê re nekê dewlet wê meaş dê te? Na. Lê ev ê îxtiyar Ya ji xwe heqê min e ez îxtiyar im. Heqê min e ez ne mecbûr im xizmetekê ji wê layiqliqê re bikim. Heqê min e. Dewlet mecbûr e meaşê min îxtiyarî bidê min. Ti îşî jî jê re nakim û mecbûr e. Lê ji bo wextê ku ez îşekî ji layiqliqê re û xeyrî îslamê re ez bikim û bidê min, dibê ha vî îşî vê xizmetê ji layiqliqê re bike dibe ez ê pere dime te. Lê wextê ku ez bikim ez pê gunehkar dibim. Seyda mesela rojiya min seyda rojî ne min stûm de heye lê mesela hê min negirtiye ez mirim seyda. Li dinyayê dê hesabê heye seyda. Belê wexta ku te karîbû bigirê û te negirt. Mesela Remezana par pênc roja min rojî negirtibû. Ê ji hingî ve heta niha zî sip û sax im. Ez jî saxlem im. Min karîbû ez pênc rojê xwe qeza bikim. Min nekir, nekir, heta niha min nekir. Wiha niha ez bimirim, ez pê gunekar dibim. Ew deyn mane stû min de. Ez pê gunekar dibim. Lê wexta ku heta niha zî nexweş bim, firseta ku ez qezayê xwe bikim firset nebû, ê naxwe hingî ez pê gunekar nabim. Seyda mesela em sozek jî da lê ez negiham wê soza xwe pêk bênim Seyda. Dîsa me pê gunehkar nabê. Lê wextê ku me karîbû bêne cih û me nanî cih êdî hingî me pê gunehkar dibê. Lê însanê bawermend çiqa gunehê wî hebin jî tevlî gunehê mezin jî bê tewbe jî çûbê huzûra Xwedê Teala Xwedê Teala wê du tişta jî ji ba her du tişta wê yekê jî bikê. Ya wê Xwedê wî efû bikê. Ey ebdê min te ev qal gunehê mezin jî te kiribûn. Lê ji bo ku te şirîk ji min re çênekiribûn û bawerî û îmana te bi min û pêxemberê min û bi kîtaba min û bi şerîeta min hebû, baweriya te bi qiyametê hebû, lê ev gunehê te kiribûn, te tewbe jî nekiribû ez te efû dikim. Xwedê bi keyfa xwe ye karê wî efû jî bike yan jî wî efû neke yê wî bê cehenemê de ku cezayê xwe bûran dîsa wê derkeve. Lê yê kafir ew ebedulebed wê di cehenemê de bê. Seyda dibê tekstîlê de keçik û kurik di nav hevdû de dişixulin. Ma çawa ye Seyda? Belê. Pirsa wî baş e înşallah em ê ser bisekinin. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Em hêvî lava û daxwaziya ji we dikin. Xwedê xêra we qebûl bike. Vê weşana zindî paylaşme bikin. Parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Xwedê xêra we qebûl bike. Xwedê ji we razî bê. Di tekstîlê de kurik û keçik di nav hev de bişixulin ma çawa ye? Vêga heskê tekstîl bê, heskê camî bê di nav hev de bixwênin û limêj bikin. Heskê ku derd bê bila bibê. Zilam û pîrek di nav hev de herama guneha bi kêr nayê. Yanî wele wene camiyê jî zilam û pîrek di eynî derî re Herin û werin û nav guhê hevdu bikevin û hevdu bibînin. Di eynî sefê de limêj bikin û nav hev dibin. Deriyê wan ne veqetandî bê, perde di navbera wan de nebê, di camiyê de jî bê guneh e. Û li fabrîqeyê jî nav hev de bin dîsa guneh e. Û li qistexana jî zilam û pîrek nav hev de dîsa guneha. Û li mekteba jî kurik û keçik bi wî qiyafetê wa etekê kinik go ser kabokê re dîsa guneha. Kurik û keçik nav hev de dîsa guneha. Aha herama. Îdî eva ku îdî di tekstîlê de dişixulin. Ji xwe wextê ku îdî ew tekstîl Qiyafetê xeyrê îslamî bidirwê û derxine piyasê, êdî gunehê wê êdî hê meztir e. Êdî ew gunehekî din serê xwe ya. Tu dimêjênê pîrekê me derdikevine sikaka, derdikevine sûka, çarşî û bazara, derdikevine derva. Cilne wilo tang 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 li xwe dikin, tayt. Navê wan dibê tayt. Bêcemekine wilo tenik, şane wilo tang. Şalik nav xwe dikin ku wilo bila şê wan ve dizeliqê ha halo ha halo paqê wa çaqê wa kemaqê wa her tiştî didê nîşandan wilo tengin wilo tengin tê bê qey a rûtin wilo çermê xwe boyax kirine tê bê qey boyax hengî wilo laşê wa dijdênê û teng dikê ji xwe pêxember aleyhissalatu vesselam bê avana a bi cin in lê tazî ne. Laneta Xwedê dê li va kesa ye. Wexta ku di vê tekstîlê de xwediyê vê tekstîlê ew îşçiyê di wir de va cilê wilo bidirûn û derxine piyaseyê va cilê xeyrî îslamî bidirûn ji xwe êdî pê gunehkar dibin. Ê ku wa cila bikirê û bidirûê û bifiroşê û bênê û li xwe kê hemû şirîkê wî gunihî ne. Êdî ew gunehekî dî ye. Belê. Seyda dibê ku depremê de wefat bikin ma şehîd dibin Seyda. Belê. Vêga Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê hinek însan hene di fedla şehîda de ne. Yanî xêra şehîdbûnê ji wan re tê. Ew kîn in? Yê ku di avekê de bixeniqê. Di çemekî de, di behrekê de, di avekê de bixeniqê. Bê hemdî xwe. Ne ku ew xwe bavêjê avê de xwe bixeniqênê. Wextê ku ew xwe bixeniqênê, ew xwe întîhar bikê, hingî qetila wî dikeve stû wî de, qetil weke ku xwe kuştibe, yek kuştibe ferq nake, gunehekê mezin e. Yan di agirekî de bişewitê. Mesela agir bi xanî ket û di nava xanî de, di nava agir de şewitî. Ew jî şehîd e. Yan ê ku xanîkek, dîwarek, kevirek bi ser de were û di binê wî dîwarî de, di binê wî xanî de, di binê wê erebê de bimêne û bimire, tiştekî giran bi ser de were û bimire, ew jî xêra şehîdbûnê jê re heye. Ya ew însanê ku li xurbetê, li xerîbiyê bimire, Ew jî xêreke şehîdbûnê jê re heye. Bi şertê ku ew xerîbiya wî di riya helal de bê. Mesela çiwa bajarekî şixul, çiwa îş ji xwe re bike îşekî helal. Hingî di wê xerîbiyê de bimire yan çiwa serîkî li nas û xweyiyê xwe, dostê xwe bide şehîd e. Erê lê wextê ku çûbê îşekî heram, mesela li vê de çiwa Bodrumê, çiwa Marmarîsê, nava turîsta, otêleke, fihûşxanê, Cihê dîsko, mîsko, gazîno û cihê çîplaq û tazî û rûta û zinayê otêleka wilo çê dike û li wê dirê bimirê ew ne şehîd e. Ew pîreka bi hemle wextê ku zaroka xwe diwelidênê ew pîreka ku di ber halê xwe de bimirê ew jî înşallah xêreke şehîdbûnê jê re heye. Û evê ku di depremê zelzelê de xaniyê wa bi ser wa de ketî ew jî înşallah xêra şehîdbûnê ji wa re heye bi şertê ku ehlê îmanê bin. Wextê ku ne ehlê îmanê bin xêra şehîdbûnê ji wa re nîne. Seyda Şikra wê otêlê re dibêje dibê ez nizanim ku tê de zîna dibê. Lê dema zanin hindek zanin lê ez nizanim bi xwe. Zanîban ez nedişoxilîm. Ma eşkere eşkere weke ku çayê av li wê dirê tê xwarin xwarin wilo zina jî eşkere eşkere nayê kirin. Ya otêl hena yanî ji navê wa û ji wezîfa wa û devera golê na cihê turîsta ya ji tişta ku tê de personelê wê dire ku dişixulin, îşçiyê wê de ku dişixulin yanî mo zanê îçkî tê ser yê ku li wê dir îçkî bifiroşê zinayê jî serbest dikê. Ew otêl mesela wê zilam û ku pîrekek werin yê li wê otêlê yê bi îşê va mê razin. Ê ev zilam û pîrekê ku hatin jin û mêrê hev in? Na. Jin ne jin û mêrê hev in û li vê dirê odeke girtine wê de eynî odê de wê raz in. Xwediyê otêlê wê bêjê wala û ne jin û mêrê hev in ez we qebûl nakim. Tu li odekê be û li odekê bê wilo kê? Zilamek û pîrekek ne jin û mêrê hev in. Ne xwe û birayê hebin, ne xaltîka wî ye, ne metika wî ye, ne apê wê, ne xalê wê, ne ti tiştî wê ya. Hatina wê wê otelê bê em ê vê odê, bila oda me yek bê, em ê li eynî odê razin. Xwediyê otelê wê qebûl bike yan na? Wê qebûl bike. Eva bû zina. Erê em nizanin pişta wê odê de çi tê kirin. Gava zilam û pîrek bi tenê mane li wê dê ne jin û mêrê hevdû bin. Eva heram e zina ye. Welew bi hev re neştexilin jî, welew destê xwe jî nedin hev. Zilam û pîrekek bi tenê li deverekê mêne heram e. Eva bi kêrê naye. Wê zilamek tevlî wê bê îdî navê zinayê kirine sevgilî. Tevlî sevgiliya xwe pîreke xerîb ya mesela patron. Patron tevlî sekretera xwe wê çina îro îşê wa li filan bajarî ya. Ew patronê wê şirketê û sekretera xwe û muhendiza xwe wê kê rex xwe de li erebê siwar bê wê çêne bajarekî. Mesela heta wî bajarî diçe ew pîreke û sekretera xwe bi tenê dimînin. Heram a. Îdî wê çi li wê otelê jî li wî bajarê wê otelekê kirê kin odekê patron û tevî sekretera xwe bi hev re li eynî odê dirazin. Ê zina ye. Xwedî otelê jî jê re musade dike. Eva heram e, kêr nayê. Îçkî tê firotin. Gazîno li wê dê heye, dîskotê li wê dê heye. Hewz bi hev re zilam û pîrek xwe dikine wî hewzî de. Li ber pîlajê ê hemû cihê zina ye. Ma zina gerek çilo bê navê? Haram û kêr nayê. Size dibê îlk însan yanî însanê pêşî babê ma de û cuya ma Hawa dibê ma zarokê wa bi kê re zewcin hata hal û zêde bûn. Erê. Ma niha em bi kê re dizewcin? Ewa ku ew kurik û keçikê ku bi hev re dizewcin ma hemû ne zarwê Adem û Hewa ne dîsa? Dîsa zarwê Adem û Hewa ne bi hev re dizewicin. Ê hingî jî zarwê Adem û Hewa bi hev re dizewicîn. Xwedê Teala hingî ji hev re helal kiribû. Xwedê Teala kengî helal bike, kengî heram bike, xwe ana însanê dinyayê hemû xwe û birayê hev in. Yanî welew çi jî bê dîsa xwe û birayê hev in ji dê û bav. Yanî got hemû zarwê Adem in. Êna wana tu pîreke xerîb re jî dibize dê xweha te ya. Xweha te ya ne nêzîk a, ne ji eynî vî bavê te û diya te ya. Lê dîsa ji Adem û Hewa ne. Aha. Xwedê Teala hingî helal kiribû niha heram kiriya. Got na hingî helal kiribû niha heram kiriya. Got niha xwe û birayê nêzîk bin, xaltîka te bê, metka te bê, keça te bê, xwarzîka te bê, birazîka te bê, ê di va qedema de bê Xwe Teala heram kiriya. Lê hingî Xwe Teala helal kiribû. A Xwe Teala hingî helal kiribû, ew zarwê Adem kurek û keçeke Adem bi hev re dizewicîn. Êdî ê di qedema çenda de bûn em wê dê nizanin. Yanî êdî ê di qedema çenda de bi hev re dizewicîn, êdî di serê ewil de qedema ewil, weta ku nû kurekî wî keçeke wî çêbû, yan keça wî yê diduwa li kurê xwe yê ewil ya kurê xwe yê ewil keça xwe diduwa, êdî bê Xwe Teala di şerîeta wî pêxemberî de ya bavê me Adem de çilo helal kir wî de me êdî nizanîn. Ew êdî di qedema çenda de, di merteba çenda de helal kiribû, êdî em wê derê nizanin, helal bû û heta ku êdî hindo hindo însan jev zêde bûn û êdî jev paş ketin kalik û ew ketine navberê de, êdî Xwe Teala got ê nêz heram a lê ê dûr karin bi hev re bizewicin. Tu nikarî bi xaltîka xwe re bizewicî, lê tu bi keça xaltîka xwe re karî bizewicî. Tu nikarî bi metka xwe re bizewicî, lê keça metka xwe re dikarî bizewicî. Ha wilo yanî. Ê me taxût çi ye Seyda? Hmm, taxût. Ha. Taxût mana wê kelîmeyeke bi erebî ya çi qasê ku heddê xwe derbas bikî. Tişta ku ne heqê wî ya dest bavêjê de. Sînorê ku Xwedê Teala Daniye wî sînorî derbas bike, heddê xwe derbas bike jê digotin taxût. Yanî ji xeynî Allah kî rabe qanûn û nîzam û sîstemna çê bike, li hember qanûna Xwedê bê ez ê qanûnekê çêkim. Helaliyê Xwedê heram bike, heramiyê Xwedê helal bike û berê însana bide wê qanûn û nîzama xwe, Ew tê gotin taxût. Mesela heddê xwe derbas kir. Yanî tiştekî ku ne heqê wî bû dest avêtî da. Heqê qanûnçêkirinê, heqê îlahtiyê, heqê Rabbîtiyê, heqê îbadetkirinê ji kê re ye? Ji Allah tenê re ye. Ê ew rabe bêna wela bi heq ji min re jî heye. Bê bila hinek însan biya min bikin. Xwedê Teala dibê mêj bikin, ez ê ji wan re bê na na nimêj nekim, biya min bikin. Xwedê Teala dibê xwe binuxmênin, ez ê bê na na xwe nenuxmênin. Xwedê Teala dibê zina serbest, Xwedê Teala dibê zina yasaq, ez ê bê na na zina serbest. Xwedê Teala dibê îçkî û qumar yasaq, ez bê na wele serbest. Ava min çi kir? Ez ê bila helaliyê Xwedê ez ê heram bikim, heramiyê Xwedê ez ê helal bikim û bila însan biya qanûnê min bikin. Eva ez bûme taxût. Û yê ku wa qanûnê min qebûl bike jî ew jî weke ku ji wî taxûtî re îbadet dike. Mesela Xwedê Teala ji Mûsa û Harûn re got, got Îzhaba îla Fîrawne înnehu taxa. Divê herne ba Fîrawn lewra Fîrawn tuxyanî kir. Yanî Fîrawn ji hed derbas kir. Firewn xwe kire taxût, hudûd û sînorê xwe derbas kir. Firewn çi hudûd derbas kiribûn? Firewn çi taxûtîtî kiribû? Ji miletê Misrê re gotibû, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez nizanim ku ji we re ji min pê ve îlahna wey din hebe. Yanî gelî miletê Misrê, îlahê we ez im, ji min pê ve ti îlahê we nîne. Mezin ku ez îlahê we ma. Îlahtî heqê Allah e, Firewnê Misir got na digot ez im îlahê we. Firewn ji wan re digot Ena Rabbukumul A'la, digot ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Mêze Rabbîtî heqê Allah e, Firewn dawa Rabbîtiyê dikir, dawa îlahtiyê dikir. Yanî vêya ku Firewn digot ez îlahê we me, ez Rabbê we me, bi çi mana û meqsed û xayê û armancê digot? Yanî mana ku digot îlahê we me, yanî ne got yanî min we çêkir. Ez rizqê we dime we, min erd û asman çêkirî. Ne bi wê manayê digot. Mana got ku ez îlahê we me, ez Rebbê we me, yanî min çi ferman min li we kir, min çi emrê we da, divê ku hûn wî emrî bêne cih. Min çi li we serbest kir, hûn ê kin. Min çi li we yasax kir, hûn ê xwe jê dûr bikin. Eva heqê serbestkirin û helalkirinê, heqê heramkirinê ji Allah tenê re ye. Lê Firewnê Misrê ew heq dida xwe. Naxwe îro li va dewletê dinyayê hemûa jî ê ku şerîeta Xwedê qebûl nekin, helaliyê Xwedê helal qebûl neke, heramiyê Xwedê heram qebûl neke, bê heyrik em ê ji xwesteka dilê xwe em ê hine qanûn û nîzama çêkin. Bi navê demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê hakimiyet bila ji milet re bê. Milet çi serbest kir, milet çi yasax kir hesil ewa, eva ew dibê taxût. Ew ji hed derbas dike. Belê. Seyda dibêje ez wextê mêja xwe dikim zehf weswese dikeve dilê min de Seyda. Lê ez dîsî mêja xwe dikim û yanî tu ne başî min jî nîne Seyda dibê ma çima wilo dibê. Ya ev weswesa ji şeytan e. Yanî şeytan ji min re dibêje dê mêja te çênebû. Bê nêta xwe xira ke dîsa çêbike. Ya ji xwe şeytan jî dixwaze ku mêja min çênebe. Wexta ku bi rastî çê nebûbana, şeytan nedigot çê nebûa. Şeytan nedigot. Ha çê bûya, îdî şeytan dixwaze min çi bike, bê çê nebûa, we dîsa xira kim û çê kim û xira kim û çê kim û xira kim û nû bikim, deqene wilo li mêjê ser min giran bike û zemanê min derbas bike. Êdî hema gava çê wan biya wî nakin, çi qa bê li mêja te çê nebû, çi qa bê heyrik kêmayî ji te de, çi qa ji te re bê niyeta te kê çê nebû jî biya wî neke û dewam bike û dev jê berda. Lanetê li şeytan bîne. Dibê mana xwe çima li hecê li Kabê di nav hevdû de ne zilam û pîrek? Mesela li wê derê li wê derê musada hatiye dayîn. Ew jî bi nuxmandî. Mesela pîrek pîrek li wê derê nuxmandî rûyê wê tenê mecbûr e vekirî bê. Rûyê wê wê vekirî bê di wê kêlîka îhramê hecê de. Yanî di wê kêlîka ku tewafê dikin di nav hev de Ew ya musade jê re hatiye dayîn, hatiye nuxmandin. Bi nuxmandî wekî dinê musade nehatiye dayîn. Yanî wekî dinê ez em ê nav hevdu kevin çênabê. Di wir de şert û şurût Xwedê Teala ji me re di wir de helal kirina, dera ku Xwedê helal bike wê helal e, dera ku Xwedê heram bike heram e. Yanî. Tu bê mana xwe çima qonut qirêdîsî gotine cayîz e seyda? Ê ku ê ku gotibê jî xelet gotiye, kêr nayê. Ew qirêdiyê qonita jî bin, yê toqî jî bin, yê çi jî bin heram e, guneh bikêr nayê. Belê gelî temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişînin. Û pirsê wê ku mayin înşellah em ê pey re berdewam bikin. Ya ku em gihan me. Em ê bersiv bidin wî yê pey ra înşallah wê bimênin bila qusira me nemêzênin. Seyda dibê mam hov oy qulanmîş bikê ma heram e. Belê. Oy çi ye? Ev seçim ev seçima çi ye? Layıqlıqê û demokrasî ye. Ê layıqlıq û demokrasî xeyrî îslamî ne. Hakimiyeta ku ji Allah tenê re ye wê hakimiyet heqî, heqê hakimiyetê, heqê egemenlikê, heqê yönetimê didine milet. Milet jî didê wekîlê xwe dibê win qanûn û nîzam û yasaya ji me re derxin. Ê ku herê wê seçimê wa wekîla ji xwe re rake û bê win jî qanûn û nîzama çêkin. Qanûn û nîzamê wan jî ziddê qanûnê îslamê ne. Helaliyê Xwedê heram dikin, heramiyê Xwedê jî helal dikin. Eva bi kêr nayê tu jî şirîkê wî gunî. Eva weke niha me gotî, li gorî qanûna îslamê keçeke 14 salî, 15 salî gava balix bû, kamil bû, kete heysa da, êdî kêrî dayiktiyê werê ku xwe hewceyî zewacê bibînê, keyfa wê zewacê bixwazê, Keça min e 14 salî bêla dixwazim mêr bikim, ez bizewicim. Ez nikarim bê navê te nazewicênim. Ez ê wê keça xwe 14 salî, 15 salî karim bizewicênim. Meze li gorî îslamê serbest e, helal e, lê ew qanûna demokrasiyê, ew qanûna Îstanbul Sözleşmesi bê yasak e. Ez keça xwe 14 salî, 15 salî ez bizewicênim, qanûnê beşerî yê min ceza bikin. Aba tişta ku Xwedê helal kiribû wan heram kir û tiştê ku êdî Xwedê heram kirî ew helal dikin. Xwedê Teala gotiye zina heram a, bê nîkah bila kurik û keçik bi hev re hevaltiyê nekin lê keça min e 14 salî, 15 salî, 20 salî bê nîkah herê sevgilîkî xwe bi sevgiliyekî re rabe û rûnê bi hev re zinayê bikin qanûna demokrasiyê bê serbest a û ez nikarim bi wê keça xwe de bixeydim jî. Ez bixeydim êdî ez sûcdar dibim. Ê ka êdî ev seçima hal û ev oyê hal û ev demokrasiya hal û çilo êdî miho herê ser sendiqa wana û wekîla ji xwe re rakê. Ew wekîl wê wan wekîla Îstanbul Sözleşma qebûl kirin. Wan wekîla ew qanûnê Îsvîçre û layiqliqa Fransayê anî. Ava tu bûyî şirîkê gunehê wan, te wan şiyande wê dirê. Wekîlê te ne. Te wa kirê wekîlê xwe çi bikin? Guneh ji te re ye. Te got tu wekîlê min. Siyaset be Müslümanlık adı altında yê ku siyasetê dikin û hemho bê ji wan re çawa ye seyda? Ya gava ew siyaset ne siyaseta îslamî bê, wexta ku siyaseta di bin sêhwana layîqliqê û demokrasiyê de bê bi kêr nayê. Wexta ku yonetima dewletekê yonetim şerîet bê, îslam bê, ne layîqliq bê, ne demokrasî bê, ne komunîzm bê, ne sosyalîzm bê, Ji xwe îslam siyaset bi xwe ye. Îslam bi xwe siyaset a. Siyaset mana îdare, sewq û îdare. Ê îslam sewq û îdara herî spehîtir û xweşiktir dike. Yanî yonetim, siyaset mana yonetim. Ê heqê yonetimê, heqê îdarê, heqê hakimiyetê ji kê re bê? Ji Allah re bê. Ji şerîeta Xwedê re bê. Ne ji qanûnê beşerî re bê. Belê. Sidet bê ma qiyametê çawa ra bê û hê nehatiye çi bê û Hezretî Mehdî ma wê ê. Vêga qiyamet dibê ew suretek heye Bismillahirrahmanirrahim dibê avay suretê Enbiya. Anna. Ya eyuhen nasu ittaqu rabbekum Ey gelê însana teqwaya Rabbê xwe bikin inne zelzelete saetî şeyun azîm Hejandina qiyametê tiştekî zehf mezin e. Wexta ku qiyamet rabê elametê wê mezin hene elametê wê biçûk hene. Qiyamet wê kengî rabê ji Xwedê pê be kes nizanê, pêxember jî nizanê. Lê belê hinek elamet û nîşanê wê hene. Elametê mezin hene, elametê biçûk hene. Elametê biçûk bêje hema hemû çêbûne. Yek ji wan elemetê biçûk nîşanê biçûk got zilam û pîrek, zilam wê xwe weke pîreka lê bikin, pîrekê xwe weke zilama lê bikin. Ev yek. Zina wê eşkere eşkere wê werê kirin. Yanî zina êdî ne eyb e. Me weke niha te dît bê sevgiliyê min, sevgiliya min, bê ez sevgiliyê hev in. Bav ji kurê xwe dipirse bê kurê min ma sevgiliya te heye? Bê erê erê ya min sevgilîke xwe dî. Keçik bêje bê wala sevgiliyê min heye. Keça min tu bi kê re diştexilî bê ev sevgiliyê xwe re diştexilî. Ha bê baş e baş e. Lê kurê min tu bi kê re diştexilî bê ev sevgiliya xwe re diştexilî. Ha baş e baş e. Bê ev sevgiliyê hev in. Bê wala kurê me sevgilîkê xwe dîtî. Wilo xelk jê dipirsin ma sevgiliya te heye? Ma sevgiliyê te heye? Mesela ava wilo îdî zina wilo bû wilo tiştekî normal. Ava eşkere eşkere îdî zina tê kirin. Îçkî qumar eşkere eşkere ne bi dizî. Wextê ku we dît zina, îçkî, qumar, faîz avane îdî serbest hatine kirin wilo di nav milet de normal hate nîşandan hingî zanin ku qiyamet e. Alemetekî qiyametê dibe wê pîrekinin derkevin serê wa weke pişta devehê ya. Wilo dikine gulok. Pora xwe li pişta serê xwe li vêda qehvê serê xwe dikine gulok û êdî desman nedî jî lê pêçin pêçin deqena pora we hindik jî bê deqena êdî wilo mezin xuya bikê. Gavaya elemetê qiyametê. Yeke dinê dibê pîrekinê derkevin a bi cilin lê a rût in. A bi cilin yanî cil li ser wa heye lê hengî cilê wa teng in teng in weke ku rût bê. Gînik çiplaq. A bi cilin ya rût û tazîn a. Ya na kin in cilê wa, ya tenik in û ya kinik in. Weke rût têne hesêbê. Ev ya ev jî elemetekî qiyametê û elemetê qiyametê zaf in. Ê mezin ê mezin êdî derketina Yacûc û Macûca ya, hatina Hezretî Mehdî ya, rabûna Deccal a, roj wê ji rojavayê derkeve, zelzelene mezin wê çêbibin. Êdî elemetê mezin ê qiyametê zaf in. A yê mezin hê ne qewimî ne lê ê piçûk bê jî hemû qewimî ne. Belê. Em bes bikin. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Vê bernameyê, vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Ji hevalê xwe re bişên Xwedê xêra we qebûl bike. Û we temaşe kir, we pirsê xwe kir Xwedê ji we razî bê. Ê ku em gihan me cewab da, yê ku mayîn jî înşallah peyra me binivîsênin, bi nivîskî em ê cewaba we bidin. Û me ne di xêr û xweşiyê de, êvara û xêr û xweşî be. Selamu aleykum we rehmetullahi we berekat. Ve axiru de'wana enil hemdulillahi rabbil alemin.